Bêje ez pir serbilind im ku ez kêleka bavê xwe de şehîd. Bejna xwe li ber wan ditewînin, berxwedaniya wana pîroz dikin. Rastî jî tevlîbûna heval Arîn ji nav refê YPJ'ê re tevlînek mînak bû. Bi her awayî tevlî jiyanê bû. Rastî jî welatparêzbûyîna wê, hezkirina wê ji welatê wê re, ji axa wê re, ji namûsa wê re mînak bû. Ji ber ku heval Arîn hevalekî pir ked da. Rastî jî heta ku gihîşt vê astê pir qehremantiyekî pir mezin da. Lêgerînê wê ji heqîqetê re pir xurt bû. Tu carî û tu tiştî nehişt ku tiştek pêşiya heval Arîn bibe asteng. Leşkerên rojê giran, bala partiyê hûn bilind in, ser dilê xortê ciwan, ey şoreşgerên Kurdistan. Yê heqîqet nas dike pey heqîqetê diçe, pey rastî diçe ev rojekî wisa ye. Niha îro ku em şerekî tê meşandinê hemberî gelê Kurd a ne partîkê hizbekê giştî miletê Kurd e. Arîn Hacî, Navê dayikê Qedriye, navê bav Îzzetîn, cih û dîroka jidayikbûnê Girkêlekê gundê Abê, dîroka tevlîbûnê Qamişlo, 23 nayva sê a 2018. Dîrok û cihê şehadetê Tilkoçer 22 ê heyva hefta 2018.